Şandiyê navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê Stefan de Mistura got ku wî dest ji kar kêşa sala borî ji bo ku silava destî ya Beşar Esed neke anku destê xwe nexe destê Esed de. De Mistura yê ku postê şandiyê navnetewî ji bo Sûriyê di salên 2014 ta 2018 wergirtî, duşemba borî ragihand ku wî dema ku bi awayekî fermî dest ji kar kêşa, ew yek ji ber sedemên taybet bi wî bûn, ji ber ku hest kir şer li ser xakê bi dawî tê û ji ber ku ew dijî wan rûdanan bû yê ku li Helebê û Idlibê û Dareya dibûn û wî nikarîbû destê xwe di destê Esed xe û bêjê xem nîne. De Mistura serbar kir ku Netewên Yekgirtî û destêwerdanên wî yên taybet canê nêzîkî 700,000 kes li Helebê rêzgar kir. De Mistura baweriya xwe derbirand ku hîn Rûsyê dixwaze rêkeftineke aştiyê li Sûriyê îmze bike ta nemîne li gel mûmekê ku wê destê xwe bişewitîne û balkişand ser destpêkirina Komîta Destûrê Sûriyê li Cinêvê weke amajeyekê li ser vê gotinê. De Mistura berdewam kir û got ku ew pêşbînî dike ku Rûsyê fişarê li ser rejîma Esed bike ta wê han bide li ser dana awayekî ji rêveberiyeke Kurdî re li Rojavayê Kurdistanê anku li Bakurê Rojhilatê Sûriyê wekû wî bi nav kir û got ku rewş li Sûriyê niha aloz e. De Mistura got jî ku Rûsyê dixwaze welatên Ewropa han bide ji bo beşdariyê di ji nû avakirina Sûriyê de bikin û got ku ew yek nabe berî ku cîgîriyeke siyasî û aştiyeke giştî li Sûriyê bê encamdan. Şandiyê navdewletî yê berê ji bo Sûriyê derbarî Brêkest got ku ew weke encamekî ji şikestina hêviyên hin aliyan li Brîtanyayê hatiye piştî neserkeftina Ewropa di danûstandin li gel krîza Sûriyê. Tevî vê ragihandina De Mistura lê beriya niha jî De Mistura gelek caran hevdîtin bi Esed re kirine li Şama paytexta Sûriyê ji bo gengeşekirina doseya Sûriyê û ragihandinê wî yên berê digotin ku Esed beşeke ji çareseriyê û gengeşeyên giring bi wî re wê berdewam bin. Şêrîn Kîlo.